Birêz em bêjin ji xwe di rejîma Be'sê de eynê ev zihniyeta Ehmedî Şer'e bû yanî çi Beşar el Esed bi çi Ehmedî Şer'e bi eynê ew zihniyet e. Em bêjin yanî gorî her kes dibîni jî û îro çend roj jî li ser malperên civakî jî gobelav dibin yanî him ji bo em bêjin ya Qesr el Edlî her kes dibêje ji bo nivîsandinekê yanî çi pê çi heyî hetanî ku Adizbûna gelê Kurd em bêjin ew xortên Kurd derdikevin dibêjin ji bo navê Kurdî dênin. Yanî em dixwazin bêjin ev tiştaya zelal bibe. Ne tenê ji bo armakê ku em derdikevin geşedanan em dixwazin ji bo zimanê me û îtîrafkirina wî. Yanî ji bo kesên ku wilo an jê em bêjin ji bo zihniyetê eynî ew zihniyet e. Hûn dixwazin bêjin çi? Yani mamoste ev wisa rastî difikirin pir teng difikirin. Yani mijar ne arma ye. Arma îro hat bibe Kurdî ya nebe Kurdî. Mijar nasname yani binerin ev serê çend cara tê guhertine çima yani hikûmet wê yekê daneyne bê tam ez ê bi Kurdî deyn me û vê krîza yani vê alozîyanê rê li ber bigire. Çima nake? Ê armancê wan jî hene, hedefê wan jî hene, xerabkirine, dixwazin hinekî zextê rêveberiya xweser bikin. Dibe zextê li civaka Kurd bike. Îro ro heger em vê armê qebûl bikin wê sibe gavin jê meztir bavêjine. Yanî mesele cem armê tenê nesekiniya ye. Wê sibe wê gelek tiştên gavên mezin bimeşîne ewana dixwazin bêjin Hesekê bi temamî Ereb tê de hene ku Kurd tê tune ne tişta ku em vî bajarî bidin yanî bi dest wan bê wê hemû tiştî bi Erebî deyne. Ê ji bo jî eger çi helwesta me îro di vê arma dada yanî qesa dad ya mehkema ya me edlî em bêjin Koşka Dadweriyê çi xwestî helwesta me xort be, em li hemberî wê bisekinin, em ê bikaribin rê li ber hemû pîlanên ku hîn ji niha û şûnde wê bi ser Kurdan de bê kirin rê li ber bigirine. Yanî ji wê jî dibe guhdarê me yanî mesele nexapandine, dibe ku hinek kes bêje fitne dû de ye, xerabî tê de ye. Yanî Kurd ne xwedî me, me fitne nekiriye, me şekî meztir nexwastiye, bereks ew hatine li vê dekê dixwazin Zimanê me tundiyan bikin ewna dixwazin hatine bi zimanê îngilîzî nivîsandine gelo kurd bi te re jiyan dike ma kî îngilîzî vê dekê bi te re jiyan dike yanî ji bo jî ew mijara fitneyê digerine ew dixwazin em teslîm bibin civaka kurd jî teslîm nabe yanî ev bedelê hatiye dayîn ne ji bo ku em îro teslîm bibin ji bona ku em bêtir tekoşînekê bikin ji bo ku em vê zimanê xwe biparêzin yanî ev mijar ji armê meztir e ji tekoşînê meztir e ev mijar mijara hebûn û înkarkirina gelê kurd e ji wê zêdetir tune ye yanî.